Keçeke Aşûrî ya 19 salî li Qamişlo bi sûcê casûstiyê hatiye girtin. Rewangeha Aşûrî ya Mafên Mirovan jî dibêje, ji roja yekê vê mehê ve hêzên Rêveberiya Xweser keçeke Suryanî Aşûrî li Qamişlo revandine. Rewangeha Aşûriyan ya Mafê Mirovan di daxuyaniyekê de got, dema ku keça Suryanî ya bi navê Semîra Gabî ya 19 salî çûye saziyeke Rêveberiya Xweser ji bo ku karekî ji xwe re bibîne, ji aliyê Asayîşa Jinê ve hatiye girtin û ji bo zindana Beytara li taxa Kellase ya Hesekê hatiye birin. Rewangeha Aşûriyan dibêje, Semîre bi tohmeta casûstiyê hatiye girtin, bê ku tu belgeyek hebe û tu dozek jî li dijî wê hatibe vekirin. Rewangeha Aşûriyan girtina Semîra Gabî şermezar dike û dibêje eger tiştek were serê wê Rêveberiya Xweser berpirs e û dixwaze di zûtirîn dem de bê berdan. Ji Stockholma Swêdê Cemîl Diyarbekirlî Rêveberê Rewangeha Aşûriyan ya Mafê Mirovan mîvanê min e Kak Cemîl. Bi xêr hatî, mesele çi ye ev keç Semîra Gabî ya 19 salî çi casûstî kiriye heta ku hatiye girtin? Çima ev tohmet li ser e? Destpêkê de ev cara duyem e di demehekê de, di dema mehekê de revandina keçeke Krîstiyan li parêzgeha Hesekê hatiye kirin. Ew birêz Niha jî ev keça 20 salî hatiye girtin. Belê. Çima girtine dixwazim vê bizanibim. Yanî tohmeta casûstiyê bi tohmeta casûstiyê hatiye girtin. Ev hûn dibêjin ne rast e. Ji bo çi girtine wê demê eger ne rast be? Çima girtine? Eger hûn bibînin ku me di rewangeha Aşûriyan de ragihandiye ya mafê mirovan, heta niha jî em nizanin sedemên girtina wê keçê çi ne. Ti dozeke dadgehê jî li ser wê keçê nîne. Ev tomet û rê nadin herwiha rê nadin kesûkarên wê keçê jî ku bikaribin bigihêjinê wê bibînin. Heta niha em nizanin çi ye, çi heye. Di zindaneke Rêveberiya Xweser de girtiye. Baş e. Vê keçikê çi dikir birêz Diyarbekirlî? Yanî berî ku were girtin çi kar dikir? Ev keç weke hemû keçên din li bajarê Qamişlê. Bi grûpan re kar dikir, di nav de jî bi Rêveberiya Xweser re. Baş e, niha rewşa wê çi ye? Hûn jê agahdar in yan malbata wê jê agahdar e? Kesekî dikaribû wê bibîne piştî ku hate girtin, biçe zindanê ziyareta wê bike? Weke ku min got, heta niha ti zanyarî li ser tune ne û derbarê ew asayîşa jinê li li Cizîrê me hewl da em pêwendiyê bikin. Em bigihêjin hinek zanyariyan. Eger ti guman li ser vê keçê hebe, pêwîst e bi rêyeke yasayî bê kirin, ne bi awayê revandinê be. Lê li gorî zanyariyên Rewangeha Aşûrî ya Mafê Mirovan, Ew keç niha di rewşeke derûnî ya gelekî xirab de ye. Rewangeha Aşûrî ya Mafên Mirovan hûn ê çi bikin ji bo vê keçê? Me pêwendî li gel hejmarekê ji kesayetiyan kir li parêzgeha Hesekê û li vegerên civakî jî. Di heman demê de jî me pêwendî li gel rêxistinên navdewletî yên mafnas kir derbarê girtina vê keçikê û her wiha em ê redkirinekê jî li ser vê yekê deynin derbarê wan kiryarên ku têne kirin. Gelekî spas. Cemîl Diyarbekirlî, Rêveberê Rewangeha Aşûrî ya Mafên Mirovan ji Stockholmê mîvanê min bûye.